ڕۆدەک دارین دەلال. ئیساڵ 22 سانی 18 سالی ڕونایی دیدنا ڕۆژنامەیە کوردی ئەڤلن بە ناوی کوردستان تەمام بوو. هەروەها وەکی تێزانین ڕۆژنامەگەریە کوردی بە ڕۆژنامەیە کوردستان دەست پێ کرد. ڕۆژنامەگەریە کوردی سرگونیی 22 سانی 1898 سالی li paytextê Misrê li Qayîrê işalî Miqdad Mîdhat Bedirxan ve hate çapkirin. Navê Rojnamê Kurdistan bû. Rojname Kurdistan tîpê Erebî derkete ser saynaya dîrokê. Rojnameya ku şêla Miqdad Mîdhat Bedirxan ve dihate derxistin ji ber zextê Osmaniyan piştî hejmara şeşan şêla Kurê Bedirxan yê din Abdurrahman Bey ve Jenêvay veşana xwe domand. Hemû hejmarê Kurdistan tevayî Kurdî bûn, hin jî Kurdî û Tirkî bûn. û ji ber meniyên siyasî û ji ber qedexekirina cî çapkirina rojnamê gelek car dihate guhastin. Hejmarên yekê heta pênca Kayîrî, şeşa hetanî 19 Jenêvayê, ji bîstî hetanî 23 careke din Kayîrî, hejmara 24 Londonê, ji 25 heta 29 li başûrê Înglistanê û hejmarên sî û sîvekê dîsa Jenêvayê hate çapkirin û veşandin. Piştî Mîdhat Bedirxan Bek, Abdurrahman Bedirxan Bek xwe bin barê derxistina rojnamayê di 47 me û 20 rojan da sirgûniyê di rewşeke dijwar da sîvek hejmar hatine veşandin. 13 Nîsana 1909 salê da Rojnamaya Kurdistan ji alî Devleta Osmaniyan ve hate girtin. Miqdad Bedirxan bixwe sedema derxistina Rojnama Kurdistanê vî awayî dide diyarkirin. Li dinyayê li gelek gund û bajaran da dibistan û rojnama hene. Bûyarên dinyayê diqewûmin di van rojnamayan da têne nivîsîn. Lê mixabin Kurd rojnamayekê bêparin û nizanin dinyayê da çi diqewime. Loma derya Xwedê da min ev rojnama han nivîsî. Bi îzna Xwedê ji nihapê ve her 15 rojan da ez ê rojnamayekê benivîsim. Min navê wê kiriye Kurdistan. Divê rojnamayê da ez ê qala qenciya zanyariyê û tê gîştinê bikim. Li ku derê merov fêr dibe, ku derê xwendingeh û dibistanên qenc hene, ez ê nîşanê Kurdan bidim. Li ku derê çi şer dibe, devletên mezin çi dikin, çawa şer dikin, ticaretiyê çawa dikin. Ez ê qalan hemyan bikim. Çawa min got gudarên delal, Rojnama Kurdistan rojnama evlin dîroka kovar û rojnamên Kurdî da. Di tevgera rizgarî û azadiya miletê me da Rojnama Kurdistan û kovar û rojnamê Kurdiyê mayîn roleke mezin lîstine dilîzin û hêjî wê belîzin. Evan nikarin vê hejê cida bin. Hejmara evlin da Miqdad Bek Bedirxan bongo gelê Kurd kiriye ku zarokên xwe bişînin dibistana welatên der bidin xwandin piştgiriyê bidin. Daxwaza wî boy millet perin dejmara rojnameya sosyal da ev dinivîse. Mirov çi qas milletê xwe hez bike, dîsa jî ber nezaniyê ev nikare ji welatê xwe re qencî bike. Rojnama Kurdistan rojnameke çandî û edebî bû. Tê da efrandinê klasîkê meyî mezin Ahmedê Xanî, Hecî Qadirkoyî yîvayîn dihatin çapkirin. Diwarê pêşketina zimanê Kurdî da rojname roleke mezin lîstiye. Radyogudarên delal herweha çawa min va pêş da agadar kir, roja 22 Nîsanê vek roja rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Ji sala 1967 wekî destpêka rojnamegeriya Kurdî hatiye qebûlkirin û herweha vî awayî jî tê pîrozkirin. Cî dilşadbûnê ye wekî Kurdistana azad bi gelek çalakiyan vê roja girin û bi xwedî navarokek taybet tê pîrozkirin. Hevlêr, Kerkûk, Silêmanî, Dihokê, hemû deverên Kurdistanê û dervayê Kurdistanê jî ev roj bi gelek çalakiyan cida tê pîrozkirin. Her çende îro bi sedan rojnamayên Kurdî û televîzyon û radyo û malperên elektronî hene û em bawarin paşa rojê da wê hêzê de bin û em hêvîdarin ev bîranîn bibe sedema pêşxistina rojnamewaniya Kurdistanê. Gudarên ezîz, em jî rojnamevanê malpera û radyoyê Riyateze rojnamegeriya Kurdî seranserê cîyanê 118 salvegera giring pîroz dikin û herweha serkaniya rewşenbêriya Kurdan Bedirxaniyan jî bi vê bûyareke giring careke din bi bîr tînin. Dveşanê doye bernamaya radyoya Riyateze ji Moskowayê.
بإشار بماي لك تركي من زهاي خزل دي سازار بماي لك تركي من زهاي خزل دي سازار بماي سبجه الشار بماي بالخص بإشار بماي لك تركي من زهاي خزل دي سازار بماي لك تركي من زهاي خزل دي سازار بماي زار بماي بمال وبيبار بماي رحي صادتي جان خزل دي سازار بماي رحي صادتي جان خزل دي سازار بماي شوا برخ بزار بماي بمال وبيبار بماي رحي صادتي جان خزل دي سازار بماي رحي صادتي جان خزل دي سازار بماي سوار بماي جيجير وار بماي ماما بيدن قونا هر تك نزار بماي ماما بيدن قونا هر تك نزار بماي حسبك من سوار بماي جيجير وار بماي ماما بيدن قونا هر تك نزار بماي ماما بيدن قونا هر تك نزار بماي Devrano, no devru vergu vjesanano. Devrano, no devru vergu tjesanano. Geroj me veru launca marrezulun karo. Devrano, demdano. Devrano, cercano, cercano. Devrano, no devru vergu vjesanano. Devrano, no devru vergu tjesanano.
جرای مبرو لالاونجا مرزودم کارو Devrano Gendano Devrano Certano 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 Devresu hardo devre serru fettelino Devresu hardo devre serru serrechino Kan tızanını kaşıyor zerre kan demek kandaro Devresu vendano Devreso Certano, certano, certano Devreso hardo devre serru fettelino Devreso hardo devre serru serrechino Kan tızanını kaşıyor zerre kan demek kandaro Devreso Vendano Devreso Certano Certano Devreso Vendano Devreso Certano Certano Devrano Gendano Devrano Certano Certano Devreso گدارین عزیز و شنومه ایروین تمام بو برنامه رادیو ریاتزه بیلوستور کی پیشکشی وکر حتی نی و شنانو بمینند نو خیر و خوشیه ده